Wê sê heyva ye. Polîsên nehêlana gunehbariya li Sêmêlê çavdêriya bandekî tometbarên fêlbaz dikin heta ku şiyayên destser bikin. Di nûke bi we bêjin ku çawa tawan derheqî welatiyan de encam dan. Ev tometbarê li pişt min digel du tometbarên dî li welatê Tirkiya rêk keftîne ku tometbarek ji wan welatê Tirkiya bi navê Mîm bê peycekî Înîstagramî dirust kiriye. Û bangeşê diketin ku tişêtin vîzên Şingen, vîzên welatên Ewropa bo welatiyan wergirîtin. Piştî welatî digel taxvin bi rêka torê civakî û Instagramî wisa dete diyarkirin ku divêtin ew kesê daxwaza wergirtina vîzê diketin bo welatên Ewropa hesabeka anku jimareka bankê hebîtin. Û dibêjtê min parêzerê taybetê hey di firêkê me defte. Wisa dide diyarkirin ku yek ji van her du kesan van du tometbaran parêzer xwe dete diyarkirin û seredana ewî kesî diketin ev xwe ne parêzer e lê keseke yê taybet an ku şarazaya di barê IT de û şarazaya xwe bi kar tînîtin kodên wan welatiyan dizîtin ewên ku daxwaza wergirtina vîzê dikin. Piştî kodê to wergirîtin ew parên li ber jimara we ya bankî ku 12 milyon û 8 milyon û 10 milyon in pirêkên fêlbazî jê dizîtin û her wisa pirêkên online bo hindeka bi xwe re diket û hindeka bo wan her du tometbarên li welatê Tirkiya firê diketin. Ji ber vê çendê kujmê 63 milyon dînarên Iraqî Ji welatiyan pirêkên fêlbazî wergirtîne li Duhokê û li Tenahiyê û li Şariya û li Xankê û li Misêrîkê. Dixwazîn welatiyê me yê hişyar bîtin, yê çavvekirî bîtin. Eger jêderekê bawerpêkirî nebîtin, bila parê xwe nedite vê. Wergirtina vîzey hinda efsanehînî ne, divêtin kesekî bawerpêkirî bîtin yan cihekê fermî bîtin. Bo zanîn tometbarekî ji van şofêrê teksiyê ye ku hatinûçûn bi tometbarê dî kiriye, li destpêkê nezaniye ku yê vê tawanê encam detin. Lê piştî zanî jî yê tawanekê encam detin, yê xwe bêdeng kirî li ser encamdana vê tawanê. Ji ber vê çendê ew jî dibîte şirîkî digel vî tometbarî û her du tometbarê dî. Di nûke de ev tometbare hatine destserkirin û vekolîn digel de tête kirin da ku bihêne sizadan.